jiyan li ser vê axê didome û bi zimanên Ermenîkî Suryanîkî ku çanda Ewropî ji ser van zimana derbasê ez bêjim Erebî û çandên rojhilatî bûye pêdivî pê heye em van zimana bi hawayekî bidin jîn, bidin nîşandan û kar û bar û xizmetên bi vî hawayê bidomînin. İkrana girdim şardan Sahavanno Ahmet çıkacıya ki kevnare dirokiye pırçandiye gelek zaman teda hanem zamanı xwedî derkevin emil hebûna xwe jî xwedî derkevin. Thank you.